Ji ber petaya koronayê û krîzên darayî cimûcûla bazirganî di demê borî de li sinûrê parêzgeha Dûkê xaviyek peyda kiribî. Lê di niha de û piştî petaya koronayê siviktir lê hatî bi gotina Serokê Jûra Bazirganî û Pişesazî li parêzgeha Dûkê, cimûcûl carek dî dest pê kiriye berawird digel sala borî 18 sedê zêde kiriye. Piştî ew rêkarêt beramberî bazirganê tenduristî peta vayrosa korona sivik bûyne, hinde rênmayî dî hikûmetê derê xistîne, bizava bazirganî baştir lê hatiye û her wesa cimûcola bazirganî navbeyna parêzgeha yê Herêma Kurdistanê û yê Iraqê berew başî ve çit. Ev sala em pişên bijin rêja 18 sedê ji par zêde kiriye heta nûke û em berin ku hinde planî dî me yê heyn ku bazirganiya me gel Tirkiye û alûgora bazirganî zêdetir lê bêt. Her wesa gel parêzgehê diyê Iraqê nexasima Bexda ku bazirgan me hemî hewl didin ku cihê xwe li wî bazarî bibînin. Çunkî zorbey ew kalêt ku Birahîm Xelîl têne û kelûpele 85 sedê heta notê bo bazarê Iraqê çit. Rastî nûke ya pêş ve çit. Yanî ev rewşa berê. Aborînasek ji hemangiya di navbera layenên peywendîdar û kompaniyan bê giring dizanî ta ku bişên qerebûya ziyanên salên derbasbûyên bazirganî bikin. Kompaniyê Duhokê û kompaniyê bazirganî û pêşesazî û gozarî hemî pêk ve hemahengî hebit li gel Iraqê jî û gel parêzgarê diyê Duhokê ku hewl bidin ku wekî hemahengî hebit ku bo pitir pêşvebirina aborî û vê em hemî pêk ve derbas kein vê petayê. Nêzîkî 4000 kompanî li sinûrê parêzgeha Dûkê hene. Li gorey amarên Jûra Bazirganî û Pişesazî li parêzgeha Dûkê nêzîkî 300 kompaniyên welatê Tirkiye ne. Edgel berdewamiya krîza darayî û belavbûna vayrûsê koronayê ziyan bi çendîn kompaniyan gehiştiye. Nijar Mihemed Kursat News, Duhok.